سپێدەین جودا سەرێ ڤان سپێدەیان سرا bayê lêgeryanê hîn seyrangeha kilûrên şêt û şeydana welatek têra hêrsa dilê tîp vedayî û hêza aşopên aşiq nedikir spêdeyan û hemû spêdeyên heyî gavên ji xwebawer spêdeyên me vegotinê bûn bi ritma henaseyên daristanê û coşhezarê hêviyê ji zendên daran eksîra jiyanê giyanê min dorpêç dikir spêdeyan dema gorê û ez tê kilî rewanê siruştê dibûn dema gorê ber bi gundewarên ji tozê û hilma qehwê diherikîn û dema got ber bi mija daristanê û dema gotû ber bi mija daristanê ji bîna xemava nav tiliyên dildar û ji xêzên diberîkên bîstekan de asê diherikîn û min digot rê û rêwan hin caran xapînin wekû kirasê maran şahîk û nexşînin erê dînokê heft peyamberên herî şepal goşkum û kolozên şevê derçûyî netkarîbûn zîrekiya gavên te rawestînin heft dêwên ji telîsên sihrebazan derketî nedwêrîbûn mervaniya destên te û rûbarên dilî biçikînin erê heft ertêşên herî hêzdar netkarîbûn simbila nermahiya destan de heşîn bûyî ji gehên keskîn veqetînin û ne jî dikarîbûn hilma yasemîna xewar ji ser bejna te a kubar ji zemîna dilê bardar hilînin erê heft sîmerên pireagirîn ji pişka te ji nav êş û azarên te dihilkeşiyan cot hevokên rengizan dî birê diketin û min digot asîmanê herî berfereh têra libakirina beskên te neke dilê gobiristekê janê bibezîne dê her û her ma ka gulên sor bimîne. Spas.